Şanda İmraliye ya Dem Partiye ji bu hevdîtina çaremîn ya li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan serî li Wezareta Dadê ya Tirkiyeyê da. Dem Partî dixwaze berî Newroza Amedê ew hevdîtin pêk bê û bi rêya Şanda İmraliyê peyameke nû ya Öcalan di Newrozê de bi raya giştî re bêparvekirin. Heyetimizin tekrar İmralı'ya gitmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Em divê baweriyê dene ku careke din çûyîna şandeya me ya İmraliyê dê bisûd be. Ji ber ku divê encamên wê banga ku hatiye kirin bên parvekirin. Piştî bangewaziyê Birêz Öcalan dê çi bibêje raya giştî gelekî merak dike. Eger berî Newrozê bew ji wê derê peyameke dine ku vê bangê bihêz dike ji bo gelbêdayîn em dê memnûn bibin. Çûyîna wê derê û anîna peyameke ji wê derê zererê nade kesî û sûdê digihîne pêvajiyê. Em vê hêvî dikin û li benda vê ne. Deshilatê jî Gulopad kes ji bo peyama Öcalan ya di Newrozê de pêxistiye lê bi mercê ku binivîskî be. Wezîrê Dadeyê Tirkiyeyê Yılmaz Tunç dibêje dikare nameyê bişîne û bi telefonê jî biaxive. Ev yek di yasayan de heye. Lê nepêkane ku bi vîdyoyê an jî bi girêdana zindî peywendiyê bike. Lê heta niha daxwazeke wiha nehatiye kirin. Eger daxwaz bêkirin, dê derbarê nameyê de nirxandin bêkirin. Eger ji bo pîrozkirina Newrozê name bêşandin, divê name li gor rihê vê bangê be. Berûva jî wê tuwateyeke bangê namîne. Rêberê girtiyê PKK Abdullah Öcalan sala 2013 jî ji bo pêvajoya çareseriyê nameyek şandibû Newroza Amedê. Name bi Tirkî û Kurdî ji aliyê Pervîn Buldan û Sirri Sûreya önder ve ji bo bi milyonan welatiyên beşdar hatibû xwendin. Ferdî Sak, Roda.